Temaşanê hêja bînê xweştevî, bînê xweşewîst, dema xweş bê. Em xêr û silamet hatin xelekê kenûya tunduristî li ser Kanala Rojava TV. Wek hûn dizan xeleka me zindî ye, her roja pêncşembê dem sê piştî nîvro xeleke zindî ye em mijareke tunduristî guftugo dikin bi dixtorkî pîspor re. Xeleka me zindî ye hûn karin tevlî me bin pirsê xwe bikin ser mobaylê WhatsAppê jî kê 0992 197 323 0992 197 323. Her wiha jî temaşevanê ê me dişopîn ji dervê welat dikarin koda Sûrî lê zêde kin 00963 992 197 323. Ev mijara nekê û ser Facebook jî ser netê jî kê heye Rojava TV dot net. Û her wiha jî kê li ser YouTubeê heye zindî û heye tomarkirî jî kê navê kanala me YouTubeê Rojava TV Rojava TV. Navê dubare heye Rojava TV Rojava TV. Îro mijara mijareke taybetî ye li ser nexweşiyê domdar. Ser dermanê nexweşiyê domdar jî yan bi zimanê îngilîzî dibêjin de chronic diseases medicines bi zimanê erebî edwiyet el amrad el muzmîne. Em nakê xaleke gelekî giring e em ê vê xalanekê guftugo kin bi mêvanekî me re. Rêxistina Cîhanê Tenduristî dibêje sala 2023 ji xelkê cîhanê 60 36 36 36 ji kesê cîhanê nexweşîke domdar bar heye. Di nava de jî kê 13% heye zêdeyê nexweşîkê bar e. Ev tê wateya nû nexweşiyê ê domdar gelek hene di cîhanê de û derman jî gelek ji wan lazim e û dermana ki domdar belkî di temenê xwe hemûkî de wî dermanî pêk bîne. Mêvanê Doktor Salah Remo ye dermansaz li bajarê Qamiş karê xwe dike ji sala 1982 ve. Tu xêr silamet hevî Doktor Salah. Sar ter hebî. Bo çiqas bû nîv demsal karê xwe dike ser çavan. Û pirsê ku em karibin bersivê bidin em ê bêjin kerem ku pirsê te hene. Sab neket li gor karê li bajar Qamişo ji 1982 ve va bû 2024 bû 42 sal. Belê. Akî de tiştê ya taybetê bû taybetmendîka ya nexweşiyê ê domdar heye. Ev nexweşiyê dermanê ê ku dibin daima ku zana dijî edûl muzminî. Belê. Ev ê ji war rak lazim. Dixwazin hinekî servîyarekê şîrove kiriba ji me re. Ez benî dema we baş. Bi rastî ev nexweşî li cem me Rojhilata Navîn tevî ev nexweşiyê dibêjinê ê demdirêj nexweşîn gelkî bela bûye û nexweşî gelek heye. Ev nexweşî wextê em behsa vê nexweşiyê dikin û behsa dermana dikin em ê behsa van va dermanê ku tim îstemal dikin. Derman tim pêk tên. Ev derman dibê çima dibêjinê muzmin? Ji ber demeke dirêj pêk tênî û di wextekî dirêj de û muhtemel e heta sax e jî û va weke dîmen xuya heta sax e jî vî dermanî pêk bînî. Em dibînin meselen nexweşiyê sukerî bin, ê zext bin, ê ê kebid bin, ê asaba bin, ê ev nexweşî demeke dirêj e. Divê gelkî û divê ê nexweş hey ji xwe hebê. Belkî di jiyana xwe hemû kî dermanî bê. Bidebit heta sax e belkî vî dermanî pêk bînî. Lê tiştin hene ê nexweş divê hey ji xwe hebî. Çawa derman zanî, çawa îstîmal dikî, çilo karibê dermanê xwe pêk bînî, berî pişt sê hêva biemnînî ji bo derman li cem qut nebî. Ji ber qutbûna dermên li cem problemek gelkî mezin e. Muhtemel e bilexes dermanê eseb ê sera, tesewir yekî bi serabê derman jê qut bibî, ka wê çawa bikî. Fe ê nexweş divê zanibê daîmen sê hêva pêş de dermanê xwe temîn bikê û li cem hebê. Di do. Ev derman çilo tê û bi çi rengî tê divê ê nexweş malûmatê wî ev dermanê pêk tînê divê malûmat sera bin. Mixabin 50% ji miletê me nizanin ev derman çi ye û çawa ye û çi rengê wê ye. Û 50%, 52 jî wek îhsaiyatê dibêjin zanin bes malûmatê wan gelkî kêm in. Bê çima? Ji ber ev nexweş wextê dermên dixwî Teda dewayî heye dibêjinî ji bo derman di hoceyê hev de nesekinî. Dermanek tadê bike yek fêdeyê bike na divê berê wa tev li nexweşiyê bî di tîcahekî de bin. Û divê her şeş heva jî xwe kontrol bike li cem dektor ka wed'ê wî çi ye, nexweşiya wî zêde bûya, nexweşiya wî kêm bûya, dermanî çawa ye, biguherê jê re, cureyê kêm kê, cureyê zêde kê. Em dibêjin bi tevayî hinek ser nexweş dimînî û hinek ser Doktor dimînî. Ê nexweş berî hemû divê ew hej meselê hebî. Divê ew hej xwe hebî. Dostan em ên ser nexweşiyê ê domdar tê de û rêjeya dinya de rastîka ez mam ecî me rêjeya gelek yanî her sê kes cîhanê de yek ciwanekî nexweşiyeke domdar pê re ye. Belê. Di zemankî jiyana wî de. Ev hinekî tê wate û her malekî ekî de mal cemanekî cihek hebê derman daîmî tê de hebê. Ew derman ya jî kê belkî ne baş bê ji zaroka re ji yan cihekî ne baş de bê yan ew derman cihek deverkî de bê xirab bê. Em dixwazin ke vejgîn te tenekî şîrove kir bes. Zanê mana wê niha dîmen jî derkevin. Ew xwe ev nexweşî dinyayê tevî der sedî sih û şeş 36 di dinyayê de bi vê nexweşiyê ne. Weke te kerem jî kirî, ji dimnê va nexweşiya weke dîmenên hat dine xuyakirin 36% meselen ê ê dext bare ye. Ya ser ya sereke tansiyon bare ye. Tansiyon bare ye. 13% ji xeyna va nexweşiya kesin hene di nexweşî bare. 13% ji va kesê ku dermanê demdirêj pêk tênin 13% nexweşîk dî Zêdeyê di nexweşî û bêhtir. Ev nexweş gelkî heyş xwe hebî. Ji ber nexweş wextêk ha dermanê demdirêj mana xwe de hindir wê wî neheya tenduristî ne gelkî sazkar e. Divê tim ew heyş xwe hebî. Weke niha dîmen jî xuya kirin 36 12 hene nexweşiyê sukerî hene. Û car jî tu saetên ciwane kê zêdeyê derman semeke dermanê şekir bekî do pevre bin. Dermanê tansiyonê bekî do pevre bin. Ew ew jî heye. Bêje çi heye? Car najê nexweşiyê şekir bi dermanekî tenê pêk nayê. Mecbûr e doktor muşareka dewayî bike em ê weke nemûne înin. Meselen nexweşkî şekir metformîn dixwe. Şekirî da neket û pêk neanîn doktor mecbûr e meselen sîtagliptîn pêr bidî de. Ew zanê dermanekî pêr bidî ev bêjnê teşaruk dewayî. Ev dermanê ku pev re tê standin heta wê nexweşî wî şekirî kêm bikê. Ê dextê jî wilo ye. Derman tev wilo ye. Ê nexweşiya tev wilo ye. Heye tu du dermana sê dermana tu pev re bidê nexweşekî. Me nas kirin. Sa tê di jiyana va salê tewî de jî kê bêjnê de yanî nîv temenê mirovan yanî mutewessit umr cem xwe kê zêde bû. Ê ku emrî neke dûzê zêdeyî 65 neke bêje serê sedî û zêdeyî 75 jî kê nexweşîk pêr çê bike ji vayê domdar yan şekir e yan tansiyon e yan penceşêr welakî ya. Dixwazin ser vê hej ke tenkî guftûgo kiribe ev dermanî neke yanî ew dereng îstimal dike berî Hinke dîre jî kê carê bijarim tedaxula daî çê dibin yan carna jî dermankî mesin du hev bistênê hevdû yan kêm dikin hevdû zêde dikin yan Ev xwe nexweşiyê got ser 65 re bê ser 50 re bê ew nexweş xisûsiyek wî heye taybetbûnek wî heye. Ew nexweş ne weke nexweşê xort e. Ew nexweş gelek nexweşî dî pêr çê dibin. Divê ew nexweş çawa bikî? Wextê dermên pêk tênê, wextê pêk tênê wî dermanî ev dîmen derketine dîmena diha ye, ev dûr e ev dîmen. Neke, tu belkî neke her dibêje her deh Ev dibêje nexweşiyê sereke di cîhanê de deh nexweşiyê ku di cîhanê tevî de ê ku teadê dikin û ê ku dermanê wa demdirêj e. Yekemîn mesela ê dextê dibêje 58% Ji miletê elemê dext ware ye. Ê zêde 65. Ê zêde 65. Mezin hene. 47 mesela kolesterol ware ye. Ê romatîzm 31 ware ye. Ê şekir 27 ware ye. Em wa danîne tev nisbet daniye ev kesê ku emrê temenê wan e ser 65 are ye. Ji ber ev ev nexweşî di vî emrî de dermanekî pêk tên dermanê demdirêj. Daîmen divê heyş xwe hebin ji bo derman tedat dewaî çênebê ji bo dermanê xwe şaştî nebin û mişter got rozname hene. Ji bo heta şaş nebin ev nexweş, carina nexweşê emrî 65 e ji bîr dikî, carina nizanî. Bernamecekî ji xwe re deynî, meselen êvarî nexweşê dermanê xwe sibe hazir bikî, wek pro wek elba hene, ro tê de ne û saet tê de ne, wê kengî îstîmal kî, tim hazir bikî ji bo şaşbûn tê çênebî. Ji ber şaşbûna ewel ya taliyê bi nisbet ji emrê wî re. Yanî tesewir nexweşekî dext pê re bî, Dextê hebê sukerî bixwe ê dextê nexwe di roja. Ê di roja dextê nexwe muhtemel e. Tê xas wextê temenê wa mezin hinek ciwanekî ew ji bîr ji bîr dikim bîr. Nûek ji tu bizanî ê nexweş dikeve nûek ji bîrbûnê pêr çê dibî. Nûek ji xerefê pêr çê dibî. Nûek ji te nas kir. Ne weke program ji xwe deynê filan wextî filan û deqî filan. Programekî deynê dermanê xwe çawa istemal bikî û di newlo tenê. Divê ew nexweş ser dermanê xwe zanibê çi ye. Ev derman ji bo çi ye û ev ji bo çi ye û ev çima îstîmal bî û eleqil melumatê am zanibî ji bo şaşbûn çênebî. Ne bigihê dermanekî bixwîn zanibê çi ye. Tu niha tu ev nake xeleka me îro li ser me ser gelek nexweşiyan hebe niha me tebîtî iştexilin. Belê. Bes tê xuya kirin û laş hemûkî di her endamekî laş belkî nexweşî ki tê domdar tê de hebî. Belê. Dikare hinkî ji we re ew şirove kiriba giştî. Zanê ma ji xwe nexweşiyê nexweşîn gelek hene. Nexweşiyê dem de nexweşiyê destpêka me bêjin nexweşiya dextê. Nexweşiya dextê ev nexweşî dom dike. Ev demdar e, ev nexweşî demdirêj e. Nexweşê dextê divê daîmen meselen ev çi daniye sîstemek daniye nexweşê di laşê însên de. Dest pê kiriye di mêjî de, di sîngê de, di dil de, ê mefasla, ev ê ev tev nexweşiyê demdirêj in. Her demek di laş de nexweşîna wî domdar hene. Her demekî, her emrekî û her demekî nexweşîna wê hene. Weke min ha berî kêlîkê jî gotî, însan ku mezin bê bi emr, ev tiştê demdirêj bêhtir îstîmal dike. Heta sax e muhtemel îstîmal dike. Yek ji wan em ê weke nemûneyên dermanê dextê. Dermanê dextê divê xwe divê zanî bê çi îstîmal dikî û carina jê doktor du dermana pev re didî. Carina jê muşarekek dewayî çêdikî. Du dermana pev re didî. Bi îtîbar em ê ferz bikin. Mudir bewlî da çênebû. Mecbûr e madek dî pêr bidî. Weke mîsal bên valzartan. Carina emlodîpîn û valzartan pev re didin. Her di mecmûa dextê Bi rengekî dextê dadixin. Ti zanî sê nû'ê wê hene. Ya diriya gurçika ve ya, ya diriya dil ve ya, ya diriya rayê dil ve ya, şerayîna ve ya. Fe wextê em tên ji bo em dextê bisebtînin, ji bo em nexweş saxlem bênin, ji bo em nexweş heyş xwe hebê, jiyana xwe bi rengekî rêk û pêk bêk bênî, divê ew heyş xwe hebê. Zanî bê çi bi kar tînî û çi pêk tînî û tiştê doktor dayî de bi rêk û pêk pêk bênî. Hesaba nexweşê domdar kirî bes cîhan de jî ke têne naskirin nû piraniyê mirinê rijaya mirinê çê dibê ji nexweşê domdar. Belê. Ew jî ke tenekî tu zanî baka. Bawer bike ji sedî teqrîben 60 weke îhsaiyatê alemê hene ev kesê dimirin ji van nexweşiyê demdirêj. Ev nexweşîn zehmet in. Sukeriya, dexta, Parkinsona, însidad rîewiya, Seretana, ev nexweşî tev ev nexweşî berê wan çi ye? Zehmetiyê wê hene. Waye weke dîmen jî xuya dikî, mesela ji sedî li Rojhilata Navîn minatiqê me ne wilo ye, ne weke yê Ewropa ye. Îhsaiyatê me dibêjin sedî 31 ji edwa ye. Nexweşiyê Nexweşiyê mikrobata wan e. Ê feyrûsî ne, Ev lotê ji pişket kêm e. nepaqijiyê ye, ji xwarinê ye, ji avê ye. Ne weke yê Ewropa ye. Yê Ewropa ev çi tev tune ne. Li cem me wilo heye. Mesela kanser li cem me Heye, nisbetek mueyen heye. Ê rîa, ê ê însîdad rîewî lê bêhtir weke her çar nexweşî mişte gotî, ew bêhtir di dinyayê de ê mirina wa zêde ye. Îhsaiyatê dinyayê dibêjin 60% ji van nexweşiyê me behs kirî ev in ê ku wefat dibin. A di sedemê mirin ê sereke li vala te ê te got ê mikrobatan ê bakteriyê ne. Belê. Ê ya piştî me tê nexweşiyê vê domdar. Ê ê بالضبط ê Ew sereke nava de ê sereke çi ne got dune sedema mirinê. Yek jê dagta, yek jê însidad rîewî rîetêna, yek jê şekir e, yek jê dil e, yek jê seretan e. Te nas kir ev nexweşî yek jê meselê xelel meselen xeref meselê di mêjî de wextê çê dibin. Ev dîmen jî tê xuyakirin dibêje te meselen 131 fa faslê çar Nexweşê dil din. Nexweşê dil in. Kanser 23 faslê sê ê seretan in. Te nas kir? Hesab nekî me denî ev dîmen ji bo xelk zanibên û ew nexweşê domdar heke xweşik bên çareserkirin û kontrolkirin bikî ew nexweş. Ê taban. Em vê Tu mirinayê neke ev kê dereng e te emr dêj Tirkiyê yan bûyê nexweşê nemirî. Em tevî vê dibêjin ji bo nexweş heyş xwe hebe emrekî dirêj û jiyaneke xweş û yanî zordariyê ser nefsa xwe nekî, xwe neezbînî. Ew heta roja sax bi rêk û pêk heyata xwe û jiyana xwe bimeşînî. Ev îhsaiyat ê Ewropî ne ê alemî ne. Li cem me ne wilo ye. Li cem me weke me ji gotî sedî mesela Ew li kolî nîn, ew dirasatê ew dirasat tune. Nîn heta em zanin. Ev ê Ewropî ne em dibêjin. Te nas kir. Yanî bi tevahî ev nexweşiyê sereke ev in ê ku bêhtir mirin tê de heye. Bêhtir nesaxî însan qabile ku wefat bê. Fahmê hevê ji bo wilo mesela bêhtir zelal bê mê derma nexweşî nexweşî bi zelalî ştexile. Belê. Na nexweşiya tansiyonî. Evê dextawa bilind bê tansiyon anake bilind dibê. Em dixwazin ki ji nexweş re bidê naskirin û çend derman din dest çi dikin. Û carek ku elî dijê muşarekê dawê çend derman pev re destênin. Ma doktor Dağ ji xwe marûf e û ev gotina em dibêjin em diwecihên ji milet re ne ji etoba re mana doktor berê zanin. Mesela muxtes hene, ê dextê hene, ê dil hene. Lê em dibêjin ji kesê adî re, ê dext bê re wê çawa kar bê mesela weka ev dîmena xuya dikî. Ev hatiye dexta wî digirê. Teb'an dext çi ye? Sê ciha dext bilind dibê. Weke niha me berî kêlîkê gotî. Ema diriya gurçikê ve ye. Tena xelel heye, ew diriya dil ve ye, ew diriya şerayîne ve ye. Dermanê tê standin sê Her li gor li gor sedemê ne. Li gor sedemê wê ye. Me got meselen wextê dextayî hindik bê doktor mudirekî bewlî bidî. Wextê dext kêm nebû mecbûr e muşareka dewayî çêkî. Mecbûr e meselen madek dî pêr bidî. Weke niha nemûne me anî jî valzartan eyar 160 eyar 100 da. Dexta wî kêm nebû wê muşareka emlodîpîn pêrkî. Û şareke sûneî dibêjinî de. Amlodîpîn zad valzartan. Meselen 5 bi 160. Heta muşareka sulasî heye. Sê dermana pevra, hidroklorotiyazîd û amlodîpîn û valzartan. Weke meselen trîb ê Sûrî hene li cem me, trîblan sulasî ye. Ê ku dextawa gelkî bilind bê, dektor mucber e muşarekek sulasî bikê herekî bi aliyekê ve ji bo karibê vê dextê daxê ji bo nexweş bi silametî bê. Ji aliyê zanistî ve lazim e nexweş dest pê bike dermanekî sivik tenê yekî weke ya pêşî ke tu goya tiyazîd e wa got panel dijî muderrat ji aliyê gurçikê ve tansiyonê kêm dikê. Heke çareser nebû piştî kontrolê wê zêde kê. Divê dest pê bike weke em dibêjin sîlah. Sîlahê xwe yê tarî pêş îstîmal neke. Divê wextê dextê daxê hidroklorotiyazîd exif şiya ya sivik e. Divê dest bi wê bike. Heke dextayê daket ne hewceyê va dermanê dî. Ji ber ev dermanê dî tehda wa heye. Selbiyatê wa hene tehda wa heye zor. Belkî tehdê bike li cih nedî. Mesela. Pevre din derman jî muşareke dewaî. Muşareka dewaî ya sunaî ye. Mesela kodiofan 160 miligram valzartana û 25 miligram hidroklorotiyazîd e. Wextê hidroklorotiyazîd tenê kêm bikê ne hewceyî valzartana. Lê wextê kêm nekê mecbûr e pêr bidî. Wextê tensiyonê kêm nekî. Ha wextê wextê dextê kêm nekê mecbûr e pêr bidî. Ya ji tevî muhimtir em ê ferz bikin nexweşek hate cem doktor dextayê gelkî bilind e. Îsaf kirina dextayê bilind e. Divê doktor dermanekî nediyê de wê dextê daxê pişte dermankî xurt diyê. Dermankî sulasî wê diyê. Triblan, valzartana, hidroklorotiyazîda, amlodîpîn em hûn muşareke dewayî çê dikî. Ev muşareka dewayî divê her yekî bi rengekî dextê daxin. Ne do cihê hev de bî. Yek di aliyê gurçikê ve bî, yek di muderat bewliyê bî û yek di aliyê dil ve bî. Ji bo nexweş zanibin her nexweşekî derman jî weke eyn ticalê fesên lê tê fesandin weke wî nake li gor li gor durûmayê nekî. Mana wê doktor wextê şexisên wê li gor Ne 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 hemû derman weke hevdû ne her kes kî li gor wî nake. Her yek aliya wê heye. Her her yek dextê da dikê bi aliyek. Û ew nexweş bi xwe jî ke belkî piştî çend salekî wî wî dermanê biguherin jê re yan Ev nexweş pîvanên nû bidinê her sal her şeş heyva xwe kontrol kî dexta wî çawa ye dermanê ku daye te baş ne baş e Wextê da nexê derman biguherê doktor jê re neqs potasyum pê çêbe netîce idrar mesela mîzayê gelkî bê doktor çareseriyê jê re bike bi rengekî dî mane divê mualece bike ew xwe kontrol bike. Rasta ser dermanê ê tansiyonê te pişte te got te got nexweş gerek ji xwe re bê yanî têra xwe sê ve cêwnar hebê. Zû xira nabin yanî heke heke berik bin heke tabi bin. Ebeden derman nexê beradê de Bixê cihkî de paqij. Madem nedirizîne xira nabe. Girtî bî, tiştek pê nayê. Tarîxayê li ser bî û di dimnê tewarîx me îstîmal bikê adî. Ne ku bavêjê deverkê ritûbet tê hebî ya bixê beradê de ritûbet tê hebî. Yani beradê jî ne baş e, ez ji derve bişê. Zêde heraretayê 40 bî, wê derman xira bî. Ev çê nabî. Divê bi erebî bî hifz dewa. Divê derman sindoqê de. Di parastin cihekî paqij de meqbûl bî û paqij bî. Û gemar newê ser ji bo ev derman fêda wê hebe û tada wê nebe. Û ya girî jî dûrî destê zaroka wa bê jî. Çê nabê ev derman nêzîkî destê çi dermanê heye li malê lazim e dûrî destê zaroka bî. Ya dema xwe tavêje kişikî tavêje wa rast a. Wê wê mirê cih de. Dermanê demdirêj tev ê nexweşiya demdirêj divê dûrî destê zaroka bî. Ji xwe derman tev divê dûr bî bes ê demdirêj bi îtîbar di mala de tim wê hebî wê zêde hebî divê daîmen devereke bilind bî. Di xezanekê de bî, xezane girtî bî, miftayî pê re bî, ew zanîbê çawa bi kar bînî. Ji bo tade newê ti problem jê çênebin di mal de. Û ji xwe standar jî ke divê wext wextekî de wextekî de. Ew ê zanibê ew xwe kontrol bike. Divê ew yanî nexweş berî hemû kesî divê ew hay ji xwe hebî. Divê ew malûmatî hebin. Ma nexweş her roj naçe cem doktor. Doktor wê carkê jê re bêjî. Divê bikevê vî guhê di vir de bimînê. Di guhê dî ve dernekevî. Ma ku di guhê dî ve derket me çi fêm kir. Rebelê doktor mualece dike wê jî reş bî û mualece û ew jî dermê nexwê wê problem jêr çêbin wê talî tadelê î. Yani ji her daliya va problem e. Dostan hat pirseke dî heye canê xweşê evê domdar ê ku tensiyon bar heye dermanê xwe divexwin piştî fetrekê demekê ew dere daxta wan ek tensiyona dî se bilind dibî tevlû derman ew çi sedemê wî nakîne. Bawer bike ji derman e. Derman ku mada faal tê de hebî. û derman xweşik teşxîs mezbût bî wê de fî hal daneket fî hal ev derman tansiyona wî danexist ez ji cem doktor wê guherê jê re belkî fîzyolojiya wî vî dermanî teqebul nakî. Û ca nexweşê me jî kê ew derman got ne ne ew bi xwe bê ew karton bi xwe jî bê. Ev nexweşê me vêce ev hedis wela herec e. Ev na nexweş tê bi kartona bi îtîbar we'î sehî cem me ti zanê mehdûd e. Belkî şirketek şirketekê çêtir bê. Şirketek jekê çêtir jî bê tiştê doktor binivîsê wê wê bê. Te nas kir û wekî dibê dektor dimînî ew destê wî de ye. Ê seydelî nikarî. Sami êne ser nexweşiya şekirtê ew jî nexweşîke yê dûmdar e. Te got nemra yek ya ji xwe tansiyon bû, nemra du ya nexweşiyê hilmê ya siya şekir e. Belê. Ew şekir jî te got neke di beşê neke hene. Şekir ji xwe nexweşî di dinyayê tevî de ye û nexweşî nexweşiya şekir gelkî geleke di rojhilata navîn de. Meselen tu bê dolê Xelîc 70% nexweşiya şekir li cem we heye. Nexweşiya şekir nexweşîk adî ye lê got bixwazî zehmet bike wê zehmet bî. Tu sehl bike wê sehl bî. Di beşê wê hene. Beşê yekê heye û beşê du heye û va dîmen xuya dikin. Beşê yekê ji zaroka re ew hebkî zehmetiyê wê hene ji ber nexweşiya şekir ya ciwanî yanî. Ji ber xweda benkiryas kar pê nayênî. Esbabê wê hene ya ya fîzyolojî ya ya wîrasî ya ya cînî ya esbabin hene û ev nexweşî divê xweşik mualece bê û mualeceyê hesrin bi ensûlîn e mecal tê tune ye û ev nexweş xitoreta wê heye divê nexweş zanîbê xitoreta wê heye xwe mualecekê di bin îşrafa dektor de. Nematê dua jê siviktir e. Nematê Hemed ê beşê ew dike. Beşêkê te gote li ciwana dixe. Belkî zaroka bi xwe jî kê dixe. Zaroka bi xwe jî dixe. Ew zarok jiyana xwe hemû bi dê şekir re kontrol bike. Belê. Dermanê te ku dermanê neke sereka. Dermanê wî hesren ensûlîn e. Û divê ew ensûlîn ê sivik heye û ê xurt heye û ê betî heye. Te nas kir divê dektor wê jêr şexsên çi bidiyê de û divê ew jî ensûlîn bi rêk û pêk îstîmal kê. Bi wehdatê nîzamî mane wehdek zêde herî wê mişkile jê re çêbê. Divê zanibê bi rêk û pêk îstîmal bikê. Bilexes ensûlîn deqîq e. Dana wî bi xwe kontrol jê re divê. Va ensûlîn vir nivîsîne jî ke te û herekî jî ke wextek heye emrê ensûlîn bi xwe jî ke. Emrê ensûlîn heye. Hinek xurt hene, hinek jê dereng hene. Ê çilo diyê de. Tevlû hev hene. Ê ê ê serî hene di daxî û ê betî hene. Enwaê wê hene. Wê di bin îşrafa doktor de wê çêbê û va weke dîmen xuya dikin. Û nem beşeyekî ji sukir ew ê zehmet e. Beşeyekî ew ê zehmet e. Ew divê xweşik mualece bî. Heta weke dibêjin ku xwest fihusat nedî çêke û herê merakizê sehî ji bo karibî çareseriyê jê re bibînî. Ew kontrolkirinê te got dermanê ensûlîn. Ensûlîn li cem me li vir heye peyda dibê. Ensûlîn heye bes vê ce çawa Beşî hemûka ê xurt û çi rengî tê û çilo tê mixabin ew kontrol tune ye. Mefrûd e ensûlîn bi rengekî xweşik bî. Dermanekê gotî piçikî lewaz e hesas e. Hesas e ensûlîn vê bi rengekî tebîî bî. Zû xira dibê. Zû xira dibê ensûlîn. Yanî te ey mulahaza li ensûlîn kirin vê dibavêjî. Rengê bê guhertin, şeklê bê guhertin, eker çêbû tê de, tarîxa wê meyzêna divê deqîq bê. Û ev nexweşî te got nexweşîke domdar e. Ma tu nexweş divê ji xwe re ensûlîn têra xwe domdar e. Demdirêj e nexweşî. Divê ji xwe re ensûlîn heta çend heyva cem xwe ke. Ê bi xwedê ensûlîn mudeta wê heye. Vê zêwir îstîmal nebê. Wê doktor jê re bêje tê heqa îstîmal kî. Bi vî rengê û çawa ye. Heye niha bêjin heye derketiye ew trampek derketiye ensûlîn. Li gor gor testa xwînê ya şeker. Cîhaz heye tihadidênê tê muraqebekî cîhaz wê diyê de derketiye li Ewropa heye ew tihadidênê û diyê de. Hera ew jî dîsa ensûlîn tê xêr de ensûlîn tê xêr şên. Ensûlîn tê xêr ew ji ber xwe şên. Hemê te got şa şekir ji xwe nake rijayê nake sabte dinyayê. Sabte dinyayê. Na nexweşa şekir ya got zêde bû eva ya ya beşê du ya ji qelebûnê wa çê ji xwarinê çê. Bêhtir di rojhilata navîn de heye. Bêhtir çerq li ewsat de heye. Ev nexweşî Divê nexweş zanibê ino ev nexweşiya şekir nexweşiyê şekir e. Number two ya di dua sehl e. Yanî ewamilê wê hene. Nexweşiyek ensûlîn dişixulê bes dibêjinê muqawemet li ensûlîn. Yanî ensûlîn naşewitînî. Xelayê pankreas hene bes naşewitînî. Lê çareseriyayê heye. Çareseriya wê berî derman tu riyada bikî Nemet el heyat xwarinê de weke niha va dîmen xuya dikin heb ê talî ne got daneqibî. Got te nikarîbû veqa tişta daxî tê dest pê kê heba xwî. Yani pêşîka dest pê dikin nexweş Riyada jiyana xwe kontrol bike. Jiyana xwe nemetê xwarinê hebû xwe. Xwarina xwe parêzî. Wê neşewiya te dûr kevê, wê şitkoriya te dûr kevê, wê nemetê heyat wê zelata xwe tiştê wê dektor jêr hedê bernamec heye. Wê tevgerayî zêde bê. Tevgerayî wê zêde bê riyada, neşat, hereka ev tev şekir kêm dikî. Û nametê dua sehl e. Û gelek jê belkî rehet bin bi bê derman. Hinek rehet dibin yani elmuhim dabt sukker bikî. Şekir binezmênî bi va wesaile. Nenezmî wê şekoyê dermên xwe. Derman jî heye. Weke mişter gotî. Navê ser mesela derman. Derman piştî kengî dest bi derman kê? Derman. Derfetê dinê de û bi paristin kêm bê. Got zêdeyî 120 axir. Axir îhsaiyat ku şeklê wî zêdeyî 120 bê jî dest derkeve. Zêdeyî 126 zêdeyî 111. بالضبط. Li gor tê her Divê derman di bin vî tiştî re Gav karibe lêvegerek daxî. derdikevî. Nameta xwarina wî, nameta heyata wî, riyada wî bimeşî te nas kir. Xwarina xwe kêm kî, sukeriyata nexwî, neşewiyata nexwî, fruktoz wa nexwî, wê şekir kêm bî. Dermanê maşa dermanê gelek in ê şekir. Nakî nekî te ji ber Dermanê şekir gelek in. Metformîn heye. Ya gelekî hestanî û. Ne ne metformîn heye. Sitagliptîn heye. Ceme unikron hene. Te nas kir û va weke dîmen jî dine xuyakirin tev. Mesela metformîn daniya. Glîplazî danî sitaglipîna. Dapaglofîzîn daniya. Sitagliptîn daniya. Bes pirêya nexweşa bes belkî metformîn tenê baş ji war. Xwedê nexweş got metformîn tenê biqedê ji xwe baş e. Mane nexweşiya rehet bê bê derman çêtir ji nexweşiya derman e. Derman hela talî ye. Em dermê nadin nexweş ber nexwe ille ku bigihê derecekê derman bê xwestin. Nehate kontrolkirin ille bi derman. Ille bi derman. Doktor bije care jî ev derman li vir dinivîsîne dijî ki caran sêka pevre dixine dixine berikê dixine hebê de. Carna jê dermanên heye terkîba wê de ji bo nexweş neezmê sê dermana nexwê sê mada dixine dermankî de ew dibêjinê muşareke dewayî dermankî tenê de herekî bi cur'ek mueyen dina nexweş ji bo nexweş ne sê heba bixwê hebkê bixwê mef'ûlê sê heba sê dermana distînê û bi aliyek mueyen teban şerîkatê dermên çêdikin. Wisa ev dermanê ev nexweşî jî kê domdar e heta nexweş sax Ev nexweşî yek ji nexweşiyê demdirêjî esasî ye. Mişter got di Rojhilata Navîn de û dinyayê tevî de nexweşiya şekir gelkî bela bûye. Mekna vê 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 dema dawî jî kê zêde dibê jî kê cem. Enmatê enmatê xwarinê û heyatê li cem me tev şaş in. Tev dihêlin ku nexweşiya şekir çêbibî. Ma tu vegire pirsa pêşîka nû ya baş şekirek xwe jê biparêzî. Ya baş ku însan ew hej xwe hebî û riyada bikî û nemetê heyata xwe biguherî ji bo şekir çênebî. Mane bi erebî dibê el-wiqaye xeyrun min el-mualecî. Daîma xwe biparêzî û parêztina esasê hemû tiştî ye. Hata şekira vê beşê du ev yanî yek zanê pêr çê bibî. Heke wilo ew ew Tu zanî jiyanê wilo bimênî. Mane sê xet hene. Sor heye û zer heye û û û kesk heye. Merhela ku berî bi ter çêbibî ew merhele inzarê dêta nû wê çêbî. Got va istimal bikî ne hewceyî heba ye. Lê got istimal nekî tê mecbûr heba Tu riyada nekî û tu nemeşî û tu tim tu mutekasil bî şekir çi çêdibî? Ji ji xwarina şekir e, ji neşewiyata, ji keselê, ji razanê, ji rûniştinê wê şekir çêbî. Ma dest pê kir divê kîloyê xwe daxî. Divê wezna xwe daxî. Yek ji ewamilê ku şekir çêdibin qelewbûn e. Qelewbûn dextê çêdikî. Qelewbûn şekir çêdikî. Qelewbûn amilê nefsî diguherê. Qelewbûn çi nexweşiya xirab heye ji lewma Ewropî divê filan kes qelew e yanî nexweş e. Divê tu qelewî mana xwe nexweş. Cem digo qelew digo siheta wî maşallah. Ême li cem me divê qelew divê. Maşallah siheta wî baş e. A wecihî wile ye. Nizanê wecih wile ji hindir û vetev nexweşî ye. Wilo ye wilo ye. Ma du gava pêşî dest pê dike no xwarina xwe kêm Gava pêşî divê însan heyş xwe hebe. Heta veqa xwe parê ji van nexweşiya divê te heyş xwe hebî. Û berî hemû tiştî însan dextorê xwe ye. Berî dektor dektorî bî, dektor ê akademî ye bes ew nexweşî xwe yê sihetê ye. Ew a. Divê ew hay ji xwe hebî, divê ew dermanê xwe bixwî, divê ew ma însanek weznayê 200 kîlo bî, ka wê çilo bî. Ka wê derman kevê ku de tê ku dirayê selihênê. Tu hem nexweşiyê te got me got rêjaya nexweşiyê cîhanê ê domdar nemina hejmara yekê nexweşiya tansiyonê hejmara duwa nexweşiyê hilmê ne. Nexweşiyê nava de ê bronkît yani iltihab qesebata bêjin de weke azma ya rebûyê. Xwedê ev nexweşî nexweşiyê demdirêj in yani ya yekê rebû pê re bî ya yekî mesela teleyuf rêya pê re bî ya ensîdad rêya pê re bî. Ev nexweşî çareser dûvdirêj e heye heta sax e pê re bî û ev jî dermanê wê heye. Û divê di mentîqa ew însan nika kar newênê di mentîqa meselen rutûbetê de, bêhnê de, tozê de. Ev tişt tev divê xwe jê biparêzî. Wextê xwe jê neparêzî wê zêde bî û heya wayê dê xuyakirin bê çi tadil ke li kezebê tî, li fişikê tî û çawa tadil li şerayîna tî. Mane oksîjen wextê kêm bê ti zanê û mane etoba bêhtir ji me zanin. Ev emeliya Ku tu xwe neparêzî û tu xwe nehmênî wê reb û bê wê te fetisînî. Te nas kir. Em ê misal red û insîdad rê ew ê. Mesela ê çixara dixwî bi xwe nehsî. Te dî carekê sîngayî hate girtin insîdad rê ev pêr çêbû wela filan kes fetisî. Ya bo tu rojê du pakê çixara dibixwî ji xwe insîdad rê ev ter çêbî. Lê tu çixara nebixwî bi ter çêbê jî mualeca wê heye wê sivik bî. Dostan got dîtina te ev vê vê pêla dawî cem ez zêd bûne nexweşiyê hilmê. Nexweşiya hilmê li cem me gelkî zêde bûye netîca tu zanî. Hewa me ne paqij e. Ava me ne paqij e. Karbon cem me zêde ye. Oksîjen cem me kêm e. Min ji her kê bêne li nava bajarê me bes teswîr bike vê hewayê ka çiqa bi erebî telewis ava hewa lewitî, ava lewitî, xwarina lewitî. Mana ev qe tadîl sîngê dikin. Tev di riya sîngê ve ye. Ya ji tevî muhimtir tiştek li cem me heye îşaa. Îşaa li cem me heye ji va mewadê neft em tevî di hewayê ve dikişên. Ev îşaa me'a zemen sertanê çêdike. Ev jî li koneke taybetî jêr divê heta bê naskirin. Na vê jî bernamecekî xas jêr divê. Yanî carkê Elmanya tê bîra me di herba Iraqê de bernamecek derxistin hatina Hewlêr mecmuek hatibû fehs kirin nexweşek. Yoranyum muxeseb netîceya fîşekê herba Kuwêt Nexweş piştî heft sala bi seretana rî a pêr çêbû li Hewlêr. Hewayê anîbû. Welatê şev çikî kontrol kêm kiribû. Li vir jî wê wilo bî. Îro tê wê hewayê dixwê piştî heft sala wê bê seretan te re. Ev problemek mezin e. Bes çareserî çi ye ez nizanim. Namê ser çareseriya ya derman e. Dermanê te got xeleka min ser dermanê nexweşê domdar e. Dermanê ev nexweşiyê ê hilmê ê domdar. Ê rebû. Ê rebû hene dermanê. Nexweşiya ya. Meşte bo ventolîn heye, bexax hene. Kortîzon heye, bexaxê kortîzonî hene. Te nas kir? Sadece min xweş bexaxa tirsin jî. Na na bir bexaxa netirsin. Bexax adî ciddi. Bexaxa nivîsin dibe. Ya bexax tabii ini hewayê me bexax çi oksîjen e. Wextê te hez gelek pêrê kortîzon pêrê. Zêdeyî wê Em dixwazin ki vî dîmenê hat ji bo şirove kiribane ço derman jî vexwin jî carna jinek dermanê bexax weke diqurpênin yanî. Ha waye waye dîmen xuya dike bê çawa bexê dixê devê xwe de rengekî durist û rast Ji bo ew hewa bikevî sîngayî de bêhnayî fere bê nexweş aciz nebî. Xwest dikişên şehma xwe sînga xwe ne ku devê xwe de nexweş ne devê xwe tenê de. Ji bo sîngayî vekî te nas kir. Hinek ji diketine birik jî heb jî nava de. Hena bexaxa derketine hebin û cîhaz derketine dikevinê de û bêhnayî fere dikin kortîzon tê de ye ê ne kortîzonî hene ê oksîjenî hene cemî enwaê bexa hene. Taban ev îstîşara doktor e, doktorê sedrî zanî wê çi diyê de. Dostan tu behsa kortizon kir ji bo ew dixwestin şîrove kiriba ji temaşevanan re nu kortizon ne ku dermankî pîs e derman ku ji kir lazim bê kortizon jê re baş e gelekî. Ew kortizon derman. Ê jê ne lazim ji xwe jî re ne baş e. Kortizon derman e bes îstîmala wê di wextê munasib de ye. Kortizon wextê doktor dê lazimiya wê heye. Lê wextê tu ji ber xwe bi kar bênî wê tadêl te bî. Ne ji wekî nexweşiya vê azma ji war ji war lazim gerek yani ji war. Bê wê nabî. Bê wê kortîzonê nabî. Ev hinek jî ev keçikê me kar tênî ji bo yê rûya mezin ji qelew bûn tenke gotin kes got ji war jî kê. Ev cerîmek tarîxî ye. Ev ê ku kortîzon dibin ji bo qelewbûnê wê sibe zewicê wê rûya grover bibê. Mane te'dê dikê tu dizanî te'dê kortîzon çiqar laş dikê û ji bo çi tê bê. Di rojin weke li ba tire. Tê geş bê piştre tê çilmisê weke bê mewî jî. Yanî problemek mezin e. Li ba te re çi qasî xweş e, tu dixê mewîj çi qasî hişk e. Wilo dibî. Ew dibina kî û ji xeynî doktorkî me hevalê me heta ê doktorê hestuwa got carna jî dihêlê xwîn ser hestuwa kê qut bî. Heta hestuwa çilmisênê û heta hestuwa kemaxê taybetî. Hestuwa de çêdikî. Ev marûf ev ne. Ew tu ê û ê jêr ê jêr gerek ji xwe ew dermana. Ê jêr gerek bi kortîzon derman e ma derman e kortîzon weke ey derman e. Dermankî xurt e jî bes nayê dan ille di cihê munasib de di wextê xwe de. Sa ser dermanê evê sprê ê bexaxat ew nakê ew ji çiqa ji we zû xira dû zû xira nabin li gor parastina. Çi dermanê heye doktor ku îhtîfaz pê bibî û xweşik tay jê hebî û tarîxa yê li ser bî ritûbet nebî terîqet hifz dewa heye tiştek pê nayê tarîxa yê ser bî adî ye cidden tebîî ye. Hemê ser nexweşiyê ê dil dermanê dil. Tê dermanê dil ev jî vêca bêhtir ji hemû ka bêhtir gelektir in. Belê. Hinek ji warkî şîrove kiriba ji me re dermanê dil taybetiya Xwedê dermanê dil ma doktor ez çi bêjim dermanê dil ew jî nexweşîke demdirêj e. Dermanê dil divê nexweş gelkî îstemal bike tim îstemal bike heta sax e. Em weke nemûne bêjin mesela dîcoksîn. Dîcoksîn divê îstemal bit bin îşrafa doktor de. Mumeyatê xwînê di bin îşrafa doktor de bin ji ber ev tev tadê dil dikin. Û dil weke dînemoyê laş e. Ey xelel tê de te nas kir û nexweşiyê dil zaf in. Mesela tê li edala qelbî heye, nexweşiyê dil celtata çêdikin, tedayuq hene. Ev derman divê di bin îşrafa tibî de bê û divê tey jê hebê. Tu xeletîkê îstimal bikî. Ev nakî ser ya ku dil qewîn dike dîjoksîn. Tu xwaz dermanî ew ê weke ê xwînê re hinek dikin. Ray xwînê ferah dikin. Mesela weke cema normogrîl. Klapidogril مثلا مميع اسبرين 81 مثلا اسبرين 100 ev aspirin tev mumeyyaat in. Mumeyyaat nû derketine li Ewropa tiştin nû jî derketine ji xeyn heva. Tişt nû derketine îsafî ji bo dil ji bo mumîata di emeliyata de îstîmal dikin belkî hêna hatine. Klîksan û Klîksan jî hene. Klîksan kevn e jî tiştine nûtir derketine. San hem ên sete û dermanê evê xwînê rehn dikin ew jî kê hinekî nîv emrê wa heye. Wek aspirîn mesela sê roja belkî li xwînakî de bimîne ka. Ê erê ev ne nisf emre dewa ji wa re heye. Wextê dê te 24 saeta klodopîdîgrîl 24 saeta divê 24 saet hebkî bixwî ji ber temîa xwînê muhtemel e nezif çêkî wextê zêde bixwî nezif dîmag çêbikî. Fe tu mecbûrî her 24 saeta hebekê bixwî ji bo dirust bî sal natey dermî. Û va wek vî dibêne tê xuyakirin û gelek jê dermanê ê dil sê deran pev re. Hanû derketê jî weke klopîdogrîl û aspirîn pev re. Niha vê ca mana alem pêş dikeve, ebhasê ilmî hene. Niha derman klopîdogrîl û aspirîn di do pev re din. 75 bi 75 din helek tebî ev va cem me jî hene. Cem me çê dikin. Sûrî çê dikin. Meamlê vir ê Girêdayê bi piştî xwarinê berî xwarinê re ji bo te hinkî Derman piştî xwarinê ji ber ev tehde aspirîn berî xwarinê cara nezif çê dike yekî qerha ser madê wa dike ser divê hesran piştî xwarinê ya. Lê klopî digirin ne mişkile ye problemayê tune wek ez zanim. Û heke bi derman dîre heta standin. Divê doktor jê bihedênî. Zanî çi îstîmal çi rengî û teda dewayî nebe yanî tedaxul dewayî nebe. Divê wextê bidiyê de dermanî tev Bi tîca herkî bî. Mesela ji carekê nexweş de mesela dermakî di şevê ji bîrkê rastî zûka û sibê rabû wê ya berî vexwî wê çawa bikî. Walla mecbûr e. Divê kîja kêlika xwe hesab vexwî. Kêlika hate bîrayê dê vexwî. Dermanê deqtê. Ne maqûl e 24 heta bê deqt bimînî. Kengî hate bîrayê dermanê xwe vexwî. Û ya dê ji çareser. Ya dê biaxirî hebkî ji bo heta dem bixî hêdî hêdî. Hemên dermanê ê nexweşiyê ê penceşêr ya binakê gelkî penceşêr xemgîn e nexweşiya niha tê li welatê biçikî penceşêr zêde bû te niha nayê ser ziman û ya doj derman cem me yani ne kontrol kiriye û nîne aliyê fermî de derman nîne cem me welat hemûkî. Bi xwedê ez benî ez birê xwe re bêjim. Mana em em cara dijî me ev guftûgo li ser meseleyê. Penceşêr tiştekî gelkî zehmet e. Nexweşiyek nefsiyên însan tê nexweşkirin. Nefsiyên tê şî û mixabin dermanê tê cem me di Sûrî de wek ez dibînim wek seydelî wek 40 salê me ez vî karî dikim dermanê tê tev kontrol yer tune ye. Bê kontrol e. Heta dermanê tê standin yanî em ê mîsal yên dermanê ê hindî yaxî ti cur'a hindî distênê wê çi fêda wê hebî û mecbûr e jî ber ev cur'a murtebite bi nehya aborî ve alem feqîr e wedayê wan nexweş e cur'ekê nikarin bi 10,000 dolar bikirin mecbûr in herin bi 1000 dolarî bikirin 500î bikirin alem dê wa mecanî munezemat bin heta karibin vê nexweşiyê pêk bînin. Bikil ji aliyê yanî çi kêf gerek ev dermanê heke destê welat de bin destê yanî. Ev cemî dermanê seretanata ê pencejêrê dinyayê tevî de bê pere ye. Dewlet dê ne got. Munezemat hene bê pere dewlet dê. Mane Sûrî cem jî bê dewlet bê pere bû. Niha cem Şamê jî xewna Şamê jî kê nima bê niha piş ketê welat em hêvî dikin ku munezematin mujtema medenî munezematê Ewropî di hinek banga me bigihênewa karibin dermên bişêne vî welatî ji bo ev kesê nexweş Ev kesê nerehet û evê bi seretan karibin çareserîkê ji war bîn û merkezek bê vekirin ji bo ev alem mualeca xwe mecanî bike ji ber alem derman bihaye û wê nikaribin çareserî ji xwe re bîn ille bi dermanê mecanî bê pere. Tê cema navendayê heva sor vekirine derman sê derman cemanekê gotin nehmû derman cemanekê. Gaveke gelkî giring e û gaveke xweş e û em pîroz dikin lê ne kafî ye. Em bêhtir dixwazin ji bo ji ber derman tune ye. Ya muhim alem imkaniyat nînin. Divê derman hebî. Niha dermanê ku tê vêje ev ê niha weka va ca. Weka va ciraatê niha tên. Ev nakê cemel vir yanî fermî tên û li qaçaxî tên. Bê kontrol in. Ez dibêjim huşkera dibêjim bê bê kontrol tên û mixabin. Em ne behsa dermanê dike vê ser dîmen derketî. Na na ne behsa behsa dermanê hindî ê Pakistanî ye hindî el muhim Kontrol nîne yanî fehs fehsa berê mexabir hebûn di welata de mada feal test hebûn. Kontrol dikirin ka çi qasî heye ya aktîv. Mixabin ev niha nemaye piştî ehdas wezayê Sûrî ev tişt nemaye. Vêce xitoreta vî tiştî ne dermanê adî de ye. Dermanê ê ku niha me behs kiriye vê demdirêj û dermanê seretana û ê dagtê de ye û ê şekir de ye û ê rîa de ye ev na ku derman piçik xelel tê hebe wê tadeke mezin bî. Dost Abdurrahman behs kir ê gurçikê wanakê û ê dil û ê hilmê ewnakê ê Sûrî heye ewnakê ê kontrolkirî heye. Bes ê penceşêrê te ewnakê taybetî penceşêrê ê kontrolkirî nîne. Tu çi bixwazê derman cem me heye bes ê penceşêrê Sûrî tune ji dervetî. Hemû qaçaxî tê. Hemû qaçaxî tê. Ê me eleqel ê me vê iqlîmê me tev bi qaçaxî tê. Çilo tê û çi rengî tê û çawa tê û çi serê tê firotin em nizanin. Ev çareseriya nek li gor gor dîtina te nerîna te. Bi xwedê nerîna wek kevnî. Ez dîsa dibêjim banga me û min gelek cara gotiye merkezek mualecet seretan vebê bi rengekî mezin derman belaş bê û muayene belaş bê û feqîr herin derkevin weke berê cem weke dinyayê tevî li dinyayê tevî trimbêlê îsaf hene dişêne dû va dibin wa mualecet dikin wa divegerêne mal jî cureyê wa dine wa bernamic heye navê nexweş nivîsandiye kengî cura wî ye wê yanî sîstemek kamil heye. Kamil mutekamil heye û doktor îşrafê dikin te nas kir nexweş mirtah dibî û tu jî nefsiyen tu mirtah dibî û tu mualeca xwe rast dikî û piştre bo çi çêbû ew destê Xwedê de ye. Mirin ne destê me de ye. Tê ji aliyê xwe kî wekî dî. Sada te xweş be Doktor Salah. Em xwe programa gelekî dirêj e hê dermanê ê kaboka ma ye û dermanê ê nexweşiyê gurçikê û ê nexweşiyê Cihaz li hat min karî bibêjinî bigim hê xelekê dîwanekî. Ê wela em gelek spasiya we dikin û em gelkî kêfxweş in. Ji xwe em mihna etiba bêhtir her yek îxtîsasê xwe bêhtir zanî lê em ku banga xwe û gotina xwe digihêne însanê ku nexweş. Ev kesê dermên îstîmal kê demdirêj bi çi rengî wê pêk ênî û çawa wê pêk ênî û çilo hay ji xwe hebî yanî bêhtir girêdayê bi civakê ve. Te nas kir û dest xweş bî. Xwedê va pirsa terî xorteke wî ciwan Muhammed dibêje no kaj dirosa pirsa çima derman bihayê welqasî. Ê wela em dikarin pirsa wî gelî bi Xwedê ez jî vê pirsê dikim. Gerek ba derman ne destê kesî de. Vê terê var jî terîke gelekî biha barastî ke. Destê hikûmeta Sûrî wezareta tenduristî de ya Sûrî. Ne destê ne ber ne ê mey îqlîm de ya. Destê miamila de û miamil destê hikûmetê de ne û hikûmet û amil Dizê qulekê ne. Te nas kir. Yani ew ji ew ji fabrîkê re bihatê. Fabrîke biha kirine ne sûcê ez karim ezreke besît bidim bes gelkî biha bû. Yani derman bi wan nawefê dibê exî ya me madê xinê ya em naxinê. Em nexinê de em ê erzan em bixinê mecbûr em biha bikin ji ber em bi dolara dikirin. Wextê wereqa Sûrî miriye di dinyayê tevî ne derman bi dolarkî tune ye. Dinyayê tevî bere. Yani hêj cem erzantir ji gora me bes li gor me zehmet biha ye. Bes li gor karmendê li cem me kar biha gelek yani. Gelekî zehmet e. Yani ez dîsa dibêjim yek yek ra meaşê xwe 500 600 hezarî distênî û raçêtek bi 600 hezarî bê katê katê çi muqa tê çi nêzîkbûnêkê ti cara nabî zayek em dibêjin cem me gelekî biha ye. Ev bihabûna me ji vê tê. Ew sîstemeke yeke gotî sîgorta ji dema sahî jî. Madde dermên de kêm e. Madde dermên de 40% sih 40 kêm tê de heye. Piştî vê bihabûna ha jî. Piştî vê bihabûna ha jî. Ji ber derman xweşik tê de bê ne maqûl e qetrak çava li derve 20 euro bê li cem me 20 hezara bê. Mana xwe de takî qetehayî heye. Ew tayê qetehayî çi madde esasî madde faale ya dermên de ye. Xwediyê me'melê bi talî tacir e. Tişekî xemgîn got dawiya xelekê de. Ê nema em çi bêjin? Wilo ya. Lê em mecbûr in baş e heye jî ku em derman heye û nexweşê me çik dibin û nexweşê me rehet jî dibin. Ji ber bêhtir me amilê nefsî ji dewra xwe dileyzî. Yani wextê nexweş derman dibe amilekî nefsî ye. Dermanê xwe dixwe û got nexweşiyê wî ne ne tadawa nebê û weke ev nexweşî ne dem dirêj bin, nexweşiyê sivik bin. Ji bedela hebkê ber du abxî û ji bedela esbuekê ber du esbua bimînî. Te nas kir. Û ma em çi bikin? Waqiek ev jî waqiekî demkî ye. Wilo namînî. Em gelek siyaset Nur Salah xêr û selametî xeleka me. Ekem xelekê dî tevî inşallah bizna Xwedê. Biburin û tişt me kêm kirbin, tişt me şaş kirbin. Em weke dibêjin lêbûnina xwe dixwazin. Gelek saz. Temaşanê jî heta pêncşembe werê dem sê piştî wîro xelekeke me nû ya tunduristî ser Kanal Rojava TV. Umêd xêr û xweşiyê de dema bînê xweş bi xatirê we.